بە ناونیشانی زمانی دایک ڕۆشنایی دەخاتە سەر گێڕانەوەی ژنان لە فیلمسازیدا، توانای زمان و شوناس لە سینەمای کوردیدا. دووەمین خولی فێستیڤاڵی فیلمی کوردی ڤانکوڤەر لە وڵاتی کەنەدا دەست پێ دەکات. لە فێستیڤاڵەکەدا 22 فیلم لە کۆی 200 فیلمی نێرا و بەشداری دەکەن. بەڕێز نیوار ئەمین بەڕێوەبەری مارکتینگی ڤانکوڤەر کوردیش فیلم فێستیڤاڵ لە ڤیدۆیەکدا باس لە خولی دووهەمی فێستیڤاڵ دەکات. خوشحالی و ئیساڵ دێ خۆلە دوێمین یا فستیڤاڵە فیلمên کوردیە ڤانکوڤەرê li 17 و 18 و 19 جودمê hêbête encamdan. Dîsan îsal armanca me hem komvekirina xelkê Kurd yê diasporayê hem li Vancouver hem seranserî Kanadayê û dîsan ji Amerîkayê û tevaya Çîn û texên komelgeha Kanadî ji keltûr û paşxane û ferhengên cuda ji bo ku sînema Kurdî û çîrokên Kurdî nas bikin. Hejiya bêjin ku ev filmên bejdar bûyî dê pêşbirkêl ser 4 xelatan bikin: xelata baştirîn filmê dirêj, xelata baştirîn filmê Kurd, xelata jûriyê û xelata temaşevanan. û jûriya me jî ji sînemakarên Kurd û Kenedî pêk têt. Wek sala derbas bûyî em zor keyfxweşîn ku karsaz û bazirganên Kurd yê diasporayê li Vancouverê bêjîn hatine pêş germ û gurî piştevaniya xwe diyar kir ji bo vê bûyera giring. Hejiya bêjin ku ew sponserên me dîsan dubare spasiyeka germ bû Fishworks ku bû sala duê wek sponserê zêrîn digel me da bejdar bûyî. Dîsan sponserên dî Courtesy Cuts, Royal Pacific State û Fresh Slice. Ya xweştir ku îsal şaredariya Vancouverê piştevaniya darayî ji bo me da diyar kirin û êk ji sponserên serekî ye ku ev bîte cara yekemîn şaredariya Vancouverê sponseriya îventeka wiha giring dike. Min hez kir dîsan amajeyê bide me mijara festivala filmên Kurdiya Vancouverê bû 2025 mijara me dê zimanê dayîkê bît û dê fokuseka taybet ronahiyê deyne ser rolê jinan di çîrokbêjiya sînemaya Kurdî da û hîvîdarîn ku temaşevanên me, mêvanên me li tevaya hem Kurdistanê û hem ji derve jî digel me da bin ji bo agahiyên zêdetir me bişopînin. Em dixwazin ku festivala me bibête cihê şanaziyê û noneratiya kultur û ferheng û sînemaya Kurdî biket û di salên bêhêt de em bikarîn vê festivalê bibeyne qonaxek an asteka nêvdewletî.